Jinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heja iro Suriye getirme 2025 Penşemli Brüksel'e saat ne lamet ede. Emin uçayan serisi ve peşkeş bir kendemde mazat ya reber apoya. Çalaki haftana ya azadiya jire rapore li bajar Cenevre Sivîsrê di heftaya xwe ya 306 bêhna berdewam dike. Ji 25 çîlê 2021 ve her roja çarşeme ev çalakî li pêşî ofîsa netewên yekbûyîtê li darxistin. Piştî rêzgirtinê hevserokê navenda Civaka Demokratîka Kurda Cenevre'ye Osman Tekin axivî got devleta tir tevî bangên aştiye operasyonên xeyên leşkerî zêdekiriye û destkeftiyên Kurdan li Bakur û şatê Sûriyeyê dikin hedef. Divê şoreşa rojava bê parastin êrişên devleta tir divê bilez bên rawastandin. Raya giştiya navneteweyî divê bersivê bide daxwaza aştê ya gelê Kurd. Piştre li ser navê çalekvanan daxuyanî hat xwendin û hat diyarkirin ku ji bo aştiyeke rastîn gava yekem azadiya fîzîkî ya rêbera poye. Piştî axaftinan çalakî bi duruşmeyan devam kir. Xebatên komisyonê wê hefteyê ewil ya tabaxê dest pê bike. Serokê Meclisê Nûman Kurd Turmuş li bajarê Sivîsrê Cenevre'yê beşdarî şeşemîn konferansa serokên parlamentên cîhanê bû. Nûman Kurd Turmuş li vê derê ji rojnamavanan re axivî. Derbarê komisyona ku wê li parlamentoyê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd were avakirin de agahî da. Diyarkir ku jî destpêkê ve hewl daye pêvajiyê bêyî ku zêde bi axive birêve dibin û got ev mijareke hasase. Lingê Tirkiye ve weke pranga hatibû pêçan û niha weke derfedeke dîrokî derketiye holê. Bi çekberdanê re berpirsyariya vê mijarê dikeve ser Milê Meclisa mezin a netewî ya Tirkiyeyê. Pêvajo weke ku hatiye plankirin dimeşe. Serokê Meclisê dazanin ku ev komisyon ve bi pêvajoya çekberdana rêxistinê re di rêzîknameyên qanûnî de hin sererastkirin bike. Derbarê birêvebirina pêvajoyê de jî Nûman Kurd Turmuş ev tişt anî ziman. Divê pêvajo bi avayeke zelal û li gorî hasasiyetên raya giştî were meşandin. Rêjeya zêrîn rûmeta Kurdan û serbilindiya Tirkan e. Ev platformeke ji bo nîqaşên siyasî nîne. Ev pêvajoyeke ku 86 milyon gelê me hemû wê bi fedakarî ji bo ji holêrakirina vê pirsgirêkê bixebite. Serokê Meclisê Nûman Kurd Turmuş dest şankir ku guh daye nêrînên hemû partiyên siyasî. Di encamê de ew ê lêkolînek bikin û wiha dewam kir. Em ê lêgerîna riyên çareseriyê li komisyonê bar bikin. Dema ku parlamento vebe em ê di bernameya hefteya yekemî de bicih bikin. Em ê li piraniyeke bi wasif bigirin. Divê ew weke biryara partiyan hemûyî birêve biçe. Ji bo beşdariya wan spasiya partiyan dikin. Nûman Kurd Turmuş her wiha ragihand ku komisyon wê di hefteya yekem a tabaxê de dest bi xebata xwe bike. Serokê Giştî CHP Özgür Özel jî daxuyakirin ku ev ê tev li xebatên komisyonê bibin. Piştî serdana şarêdarî bajarê mezin a İstanbulê Ekrem İmamoğlu ya li girtîgeha Marmareyê kir ji rojnamavanan re axivî got serokê meclisê daxwazên me qebûl kiriye. Wê di komisyonê de piraniya bi wezif ango bi kalîte esas werigirtin. Yan nabe ku pirbûn esas be. Hingê bi dengê endamên AKP û MHP ku her tişt bê erêkirin çi karê me heye li komisyonê. Serokê Meclisê daxwaza me erê kiriye. Em ê jî sibê ango îro de hevalên xwe ji bo komisyonê peyvîrdar bikin. Gelê Amedê birêve raporene di çarçove civînên aştî û Civaka Demokratîkên dem partiyê de li navçeyên Amed Bismîl û ferqînê civînên gel hatine darxistin. Civîna Bismîlê li parka meydanê hate li darxistin û nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civakî jî tevlî civînê bûn. Piştî rêzgirtinê peyama bi dîmenya rêbera po hate pêşandan. Piştre hevserokê dem partiya Bismîlê Cemîl
Tekünöz axivê got encamên civînên me nîşandan ku gelê Kurd bi rêberê xwe re ye. Divê em hîn bêhtir li pêvajiyê xwedî derbikevin da ku serkeftin were mîsoger kirin. Di her du civînan de beşdaran dilsozî û baweriya xwe bi rêber Aporê anî ziman û gotin em aşçiyeke birûmet dixwazin û xwedî li pêvajiyê derbikevin. Rêbera PKK erka xwe aniye cî niha dora dewletê ya ye ku gavan bavêje. Divê girtiyên siyasî de min dest werin berdan. Civîn bi gerêdana govendê bi dawî bû. Li navçeya Ferxînê taxamala Alikê jî bi beşdarbûna gel civîn hat lidarxistin. Daxaftinên hatin kirin de jî hate destşankirin ku divê dewlet de min dest gavan bavêje. Cenazê endamê tevdemê Abdûselam Hacî hat veşartin. Endamê tevgera Civaka Demokratîk Tevdem Abdûselam Hacî de encama krîza dîl de şehîd bû û duh li Qamişlo pakirawangeha şehîd tê Lîsarûxan hat veşartin. Piştî rêzgirtina li Goristanê kurê şehîd Ahmed Hacî axivê got bavê min miroveke welatparêz bû û girêdayê axa xwe û milleta xwe bû. Bavê min em fêrî hezkirina welêt kir. Ew şehîdê gelê xwe ye û vê axê ye. Pişre endamê Kongre İslama Demokratîk Ömer Hamîd axivê got şehîd rêberên me yên ehlaqî ne. Bi sayah şehîdan em li welatê xwe ew dijîn. Piştî axaftinan wezîqeya şehadetê ya şehîd hat xwendin û radestê malbatê wî hat kirin. Cenazê bi duruşum û tilîliyan hat veşartin. Cenazê Rojnamevan Nizamettin Yılmaz birin İstanbulê. Cenazê xebatkarê Rojnameya Azadiya Welêt Nizamettin Yılmaz ku li Yunanistanê jiyana xwe ji dest da piştî 19 rojan birin İstanbulê. Rojnamevan Nizamettin Yılmaz ji sedema cezayê bi dadgehên taybet yên li Tirkiyeyê ji welat derketibû û li Yunanistanê dijî. Rojnamevan Nizamettin Yılmaz li Yunanistanê nexweş ket û rakirin nexweşxaneyê. Yılmaz di 11 Tirmihê de li nexweşxaneyê de hat tedavîkirin jiyana xwe ji dest da. Wezareta Karên Navxwe ya Tirkiyeyê jî bi bahaneya lêgerîna wî heye destûr neda ku cenazê derbasî Tirkiyeyê bikirin. Lê de encama têkoşîna hukukî de cenazê Nizamettin Yılmaz piştî 19 rojan birin İstanbulê û wê bibin navçeya Mêrdîn Dêrikê. Hat diyarkirin ku cenazê Rojnamevan Nizamettin Yılmaz wê li Goristana Kaliko ya Dêrikê were veşartin. Li İran û Rûşatê Kurdistanê di 4 mehan de 45 jin hatin qetilkirin. Rêxistina mafê mirovaniya Herranê derbarê kuştinên jinan yê li Rûşatê Kurdistan û İranê raporek belav kir. Li gorî raporê li Rûşatê Kurdistan û İranê 45 jin hatine qetilkirin. Heman çavkanî ragihandin ku di meha Adarê de 17 jin, di meha Nîsanê de 19 jin, di meha Gulanê de 6 jin û di meha Hezranê de jî 3 jin hatine qetilkirin. Di raporê de bahsa sedema qetilkirina jî hatiye kirin û û hatiye gotin. Ev kuştin ji ber sedemên cuda yên malbat û hinceta şeref pêk hatin. Bi hincetan pêk hatiye. Piraniya xwe jî bûyer biriya bikarana çek, kêr û îşkencekirinê çêbûne. Sala borî jî li Rûşatê Kurdistan û İranê 158 jin hatibûn qetilkirin. Serokê Yenekê Bafıl Talibanî li Hewlêrê bi şandeyeke paya bilind ya Brîtanyayê re civiya. Piştî civînê ofîsa ragihandinê ya Serokê Yenekê Bafıl Talibanî derbarê civînê de daxuyaniyek da û got Serokê Yenekê Bafıl Talibanî li barêgeha Mekteba Siyasiya Yenekê ya li Hewlêrê şandeyeke paya bilind ya Brîtanyayê pêşwazî kiriye. Şandeya Brîtanyayê bi serokatiya şewirmendê paya bilind ya parastina Brîtanyaya rûşlata navîn Edward Algreng hate heremê. Berpirsê Büroya Têkiliya ya Yenekê derbas Kosret Resul, Sekreterê Giştî ya Wezareta Pêşmerge Lîwa Baxtiyar Mihemed û Konsolê Brîtanyayê yê Herêma Kurdistanê Andrew
به اصل جی دهودیتینه ده آماده بون. دهودیتینه ده لسر پیشکتنن اولیه ده هما کردستانه و عراق هفکاریا دنابرا هیزن پیشمرگه و ارتش عراقی یا به هیزن کوالیسیونا ناو نیته یا تیکوشنال دیجی دایشی هاتیه گوتو بشکرن. اوفیس گوت کو بافل طالبانی لسر گفا ترور یا عراق و هرما کردستانه کو هینا دوام دike ani zaman ugut peydivi bir strateji u planên nû heye. Dehevdîtînê de li ser geşedanên li Sûriyê jî hatiye axaftin û teqes li ser aramiya welêt û parastina mafê hemû aliyan bi taybetî mafên Kurdan li Rojava hatiye kirin. Erdoğan greva karkeran qedexekir greva ku dahat plankirin jale sendikaya karkerin madene yen Türkiye maden iş ve roja yeke tabaxê werekirin bi biryara Serokkomarê AKP'yê Tayyip Erdoğan bi hinceta xirakirina ewlehiya neteweyî hate qedexekirin. Biryara Serokkomar di rojnameya fermî de hatiye weşandin. Derbare bazariya zamê de ku 600,000 karkerên گشتی علاقدار دکه دنابرا آلیان ده لحوکرین بون بیک نهاتبو. دوی چارچوبه ده ترک ایش گریوان خواه یکمین پراتیکی دیگه که طباقه ده لفیرمایین کو انگیردای اعتمادنه دابا دست بکرن. بله گودان جمعیم چین سریس به پیشکش کرن آنا خاطر ودن باش.